تاخمê Kongir Kurta Çîrok Xeleka diduan. Nivîskar Zara Salih. Piştî rojekê Kongir dest pê kir. Mamosta amade ye. Taximekî nû li xwe kiriye û birîkên wî ji derve bi çakê ve dirûtî bûn. Ji xeynî taximê dinane. Bername û plan li gor daxwaza mamosta birêve diçû ta ku derbasî roja diduan bûn. Endamên Kongir êdî ji hev ketibûn ji ber kêmxewî. Nemaze gava ku li ser rêzika hindir rawistiyan. Mamosteyê sekretêr heziriya xwe baş kiribû û zanîbû jî ku pîlanek ji hin serkirdeyan heye ku dixwazin cihê wî bigirin. Li alêkî ji oda Kongir çend ji wan serkirdeyan li cem hev rûniştibûn, tev de bi taxim û gerefê dibûn. Qabûtên dirêj bi ser de li xwe kiribûn, lêşpişt ve tev bibûn deqên spî yên heriya zivabûyî. Ji meşa bi lez duê roja baranê de. Ew ji kêfa Kongir bû. Êdî derfeta ku kesek ji wan bibe sekretêr. Dem ber bi êvarê ve diçû, gihane xala hilbijartinê. Yên razayî û nîvşiyar tev hilçenîn, çavên xwe vekirin. Ji nîşkê ve yê mamoste rabû ser xwe û berê xwe da endamên Kongir. Gelî hevalan, ev bû demeke dirêj ez sekretêrim û bi rastî temenê min jî nima alîkar e. Êdî bes e. Ez ê bimînim alîkar bi we re weke endamekî û naxwazim hîn mamosta axaftina xwe xilas nekiribû gotina wî birîn. Çend kes ji kil rabûn û xwe avêtine çakîtê wî. Gazgaz û xalxal wan û hinan xwe kilûgirî kirin. Em qebûl nakin mamosta. Kûne tibê, nabe tu dev ji me berdê. Wê partî parçe bibe. Tu bavê me û partiyê yî. Em bête ne tiştekin. Di nav vê coşa germ de mamoste pê hesiya gomîna sedên kîloan bi herdû berîkên wî ve de liqandîne. Dengê çirêniya berîkan kete guhên wî de, lê xwe neanî der. Kongir tev de ketine şîniyê de û çav hemû li mamoste bûn ku êdî piraniya endamên Kongir bûne yekdeng. Ji bo bêhna we, kesan fereh bibe û Kongir serkeftî bê, mamoste careke din ma sekretêr piştî ku daxwaza hevalê xwe bicih anî. Destê wî ma hildayî ji silav û spasiya. Pê re jî taximê dinana yê spî dicirisand bi kenê wî re. Li hêla din ew koma ku xwe amade kiribûn ji bo guhertina mamosta êdî piştî rewş û şano dîtin, gevrê xwe di ber xwe re berdan. Hilbijartina serkirdeyan jî pêk hat weke ku mamoste plan kiribû û kesek ji vê grûpa ku xwe jê re amade kiribûn, navê we derneket. Kongir serkeftî weke hercar bi dawî bû. Mamoste xwe bicih kir û qazimê xwe bi kar anî di dema pêwîst e û bêdeng, li hember yên ku dixwestin cihê wî bigirin. Berî nîvê şevê mamoste vegiriya mal. Jina wî derî vekir û pê re veciniqî. Ev tu kê pevçûne li Kongir? Çima wilo herdû berîkên te qetiyane? Ka were cilê xwe biguhere ta ez xwarineke sivik ji te re hazir bikim. Mamoste xwe dev û rivava avête ser têxt hingî westiya bû û bê ku cilê xwe jî biguhere. Piştî carîkê hevjîna wî hat û sifre di destê ye. Dît va taximê dinana yê nû li ser texta. Gerfêtayê wilo daliqiya ye, fîrefîr û xirexir dengan li hev vedigerînin. Sekretêr bêhiş hişkelîn ketibû û xeweke kûr û giran de bû ta Kongirê werî. Li mala serkirdeyekî ji wanê berê komek heval li hev civiya bûn. Gelî hevalan em bêhêvî nebin, hîn riya xebatê dûr û dirêj e. Divê em
بەنداخوا ژنەها بە خورد بکن بۆ جاراوەرێ و vê carê bawerim ku em ê dînê wa liqînin. Mamosteyekî din ku çavê wî jî sekreteriyê bû bi germî diaxivî û peyre bi dengekî bilind ban kire aliyê malê. Ka me xwarina we hazir nebûye